Meza şeşkolî cara yekem di 12 Şibatê di sala 2022 da civiya bû. Di vê navberê da meza şeşkolî bi tevahî 11 car hate bahewudin û herî dawî jî bi civîneka berfireh peymana polîtikayên hevbeş pêşkêşî raya giştî kirin. Wateya vê peymanê ew e ku heke di hilbijartina bê da îtifaka millet sterkeve wê ji bo rêveberiyeka nû vê peymanê têxe meriyetê. Rayadar û parlamenterên meza şeşkolî piştî vê peymanê nêrînên xwe him yên ser hilbijartinê û him jî yên ser vê peymanê ji dengê Amerîkayê re vegotin. Millet İttifakı'nın ve ittifaklar bütününün içinde olmak Emvek ittifaka millet dikarin bêjim ku bi hêzekê mezin ji hilbijartinê re êdî amade ne. Ji xwe piştî wêşandina peymana polîtikayên hevbeş me ji bo hikûmeta nû jî hemû amedekariyan xwe xilas kir. Peymana polîtikayên hevbeş wek pirtûkekê jî hate belavkirin. Ji vî şundatir meza şeşkolî wê berendamên xwe yê Serokkomariyê diyar bike. Li gorî alîkarê serokê giştî yê Partiya Baş Bahadır Erdem him partiya wan û him jî İttifaka Millet wê di vê hilbijartinê da serbikevin. Nasıl hazırlanıyor? Büyük bir kararlılıkla, büyük bir hevesle. Em çawa amade dibin, em bi biryar, bi xwe bawer û bi hêzekê mezin xwe amade dikin. Di hilbijartina pêşiya me da dikarin bêjim ku em ê vebir serkevin. Diyarkirina vê peymanê jî nîşaneya wî ye. Em wek Partiya Baş li her derê Tirkiye gav bi gav geriyan. Me di van seradanan da jî dîmenê serkeftinê dît. Heke opozisyon serbikeve li gorî vê bernamê sîstema serokkomarî wê carekî bidome û piştî vî jî sîstema Tirkiye wê biqulbe ser sîstema parlamenterîzmê. Dîsa di warê hukuk, dad, darizandin, rêveberiya giştî, aborî, finans, istihdam, gendalî, perwerde, polîtikayên civakî û gelek tiştên din da jî wê nûkirin were çêkirin. Bu noktada son derece önemli çalışmaları hem altılı masa içerisinde gerçekleştiriyoruz. Me gelê xebatên giring meşan. Em hem di nav meza şeşkolî û hem jî wek Partiya Deva berevastandin xebatên xwe dikin. Ev peyman yekîtiya meza şeşkolî bêtir qeyîn kir. Ji bo hilbijartina pêşiya me re em bi her awayî êdî amade ne. Peymana polîtikayên hevbeş wek pirtûkekê ji 240 rûpelî pêktê. Bi tevahî di vê derê da herî zêde li ser çareserkirina pirsgirêkên Tirkiye tê sekinandin. Lê di vê pirtûkê da li ser pirsgirêka Kurd an jî mafên Kurdan hîç peyvek nehatiye bikaranîn. Li ber vê jî peymana polîtikayên hevbeş ji aliyên Kurdan va tête rexnekirin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Ankara. Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? Tamam, yakınlaşmış.